Slav Gurno. Ve derse de Ahmet Python'a da şartan him bibin. Ew jî çine if, elif û elsene. Di Kurdî de meriv dikare ji îfê re bêje ku an jî eger. Ji elîfê re ez dibêjim lê ku. Ji elsê re jî bêjin ku nebe. Numuneyên xwe em direk nîşan bidin em bêjin if sê biçûk e ji pênce û em di xal têkin serê. Divê em vî di xalê di dawiya şartê de em têkin û fêl enterê bikin ê were qada jêr. Di qada jêr de di hundirê îfê de yanî qasê tabekî qasê çar speysa valahî kirê. Divir de em dikarin kodên xwe binivîsin em bêjin çi sê ji pênceh biçûktir e. Vîya li vir nenevisanda em batana di rêza îfê de me binivisanda. Binêrim ev printa jêr di rêza îfê de ye. Ew îf di yek rêzê de ne. Pythonê de rêza wan girîng e. Ku tabekî li aliyê rastê be êdî ev kod di hundirê îfê de ye. Her du print jî xebitin lê em vîya bikin mezin vî îfê nexebite. Carekî tenê ev print kir yanî li vir nexebitî hundirê îfê û tenê derva îfê xebitî. Îf xediya û vî şertê xwe jî em dikarin direkt boolean bidin. Em bêjin true yanî direkt li vir bixebite lê ku em bêjin false. Di falsê de wekî ku hûn dibînin rengê wî hinekî çû yanî li vir nayê xwendin. Em ev printê tabekî bibin hundir êdî ev print ket hundirê îfê û evê jî neyê xwendin em bidin bitandin. Em bêjin li vir dewsa falsê de şertekî we heye û ew şertê we di dawiyê de false didewe êdî dixwazim bi milyona li vir milyon satır kod di nava îfê de hebe ew ê kod nexebite wekî ku şîrove çawa naxebitin ê hundirê îfê jî nexebite. Em bêjin a wek hev sê û b wek hev pênc em bikin. A ji b'yê mezintir e ku a ji b'yê mezintir be ê hundirê ev îf bixebite. A ji b'yê mezintir e. û em werin îfekî din jî vekin em bêjin îf a biçûk e ji b'yê. Ku a ji b'yê biçûktir be jî em bêjin print û divir de a ji b'yê biçûktir e. û em bidin xebitandin. Ji ber ku a ji b'yê biçûktir e ev şerta îfê neanî bicî û nekete hundirê vî îfê. Vî îfê nexwend hat jêr mêzekir a ji b'yê biçûktir e li vir true dît li vir jî false hat. Li vir nexwend û li vir xwend û kodê me nivîsand. Lê em wisa nekin em çi bikin em else bikarbînin. Em vîya jê bibin û bêjin else. Else jî divê bi îfê re yek rêzê de be ne ku di hundirê îfê de be. Wisa vê xeletî bide me. Paşê jî em qet tiştekî şertekî nadin elsê û em bêjin print a ji b'yê biçûktir e. Binêrin dîsa bersiva me wekî ya berê hat a ji b'yê biçûktir e li vir hat nexwend û hat li vir xwend. Else tê wa tê çi li dû îfê tê bikaranîn. Mesela else hûn beriya îfê an jî bê îf else nayê xebitandin qebûl nake. Beriya elsê divê şertekî îfê hebe me wî şertê jî dayê me got a ji b'yê mezintir e yanî me divir de pirsekî pirsî. Me divir de gotibû ku nebe ev şert nebû else xebitî. Lê em bêjin a heft bana a ji b'yê mezintir bû. Îja çi bû else nexebitî hundirê îfê xebitî. Şertê îfê bixebite ji xwe dixebite. Şertê îfê nexebite di dawiyê de else dixebite. û şertê îfê true be ê direkt hundirê îfê bixweyne û wekî ku hûn dibînin else êdî nayê xwendin. Lê ku li vir false be ê hundirê îfê nexweyne elseya wî bixweyn. Lê ku a wek hevê b'yê be ê çi bersiv bide me. Dibêje a ji b'yê biçûktir e na a wek hevê b'yê çima dibêje a ji b'yê biçûktir e. Ev şertê me false hat ji ber wî ev xebitî. Îja em elîf bikarbînin em bêjin elîf û elîf jî wekî îfê em ê şertekî bidine em ê bêjin a wek hevê b'yê pirs dikin divir de. A wek hevê b'yê an ne wek hevê b'yê em ê bêjin print a wek hevê b'yê ye û bidin xebitandin divir de elîf xebitî. Elîf jî wekî elsê bi tena serê xwe nayê nivîsandin divê beriya elîfê îfekî hebe ku elîfê xebitandin. Ev elîf girêdayê vî îfê ye. Else jî girêdayê van her duyan e. Îja em numuneyek din bidin a wek hev bira sê be an jî pênc be. û em şerta xwe ve bikin bêjin a wek hevê yekê ye em divir de pirsekî dipirsin. û wek hevê yekê be em ê bêjin print a yek e. Elseya xwe ve bikin print em nizanin a çi ye. Bidin xebitandin a wek hevê yekê nene ji ber wî jî else xebitî got em nizanin a çi ye. Îja em zêde bikin bêjin elîf a wek hevê di doya be a do ye. Dibe ku a sê be elîf a wek hevê sêya ye em pirs dikin a sê ye. Dîsa em elîfekî teknê a wek hevê çara ye em a çar e. An jî bêjin a pênc e. Ev numuneyê de hat li ayê mêze kir a wek hevê yekê nexebitî. Ev îf false anî li vir false hat. Paşê hat pirsa duyemîn kir got a wek hevê di doya ye li vir jî false hat ne di doya. Paşê hat sêya kir. Paşê hat
a çara jî nedît a pênca da êdî di pênca da trû dît û pênca da xebitandin ku pênc xebitî ji van îf û elîfa yek bixebite els naxebite. Lê ku em bêjin belkî bi hezara şertên we hebin ne tenê ew qas vana hemû nexebitîn di dawiyê de ê els bixebite. Îje em numûneyekî din jî bidin pêk û baş bê fêmkirin em bêjin temen wek hev ra çi be 45 be. Lê wekî ku em temen nizanin em vî temenê ji bikarhêner distînin wisa bifikirin û em şerta xwe vê bikin bêjin temen biçûktir be ji 15 print nav de jî bêjin tu zarokî. Elîf yanî wekî else îf temen ji sî biçûktir be bêjin print tu ortî. Elîf temen ji di nava sî û çenda da be di nava sî û şêstî da be yanî şêstî biçûktir be vê çaxê em ê bêjin tu mezinî. Başê em dîsa bêjin elîf tiştekî din jî bêjin temen ji çenda biçûktir be ji 85 biçûktir be print tu pîrî û wekî din an jî dibe ku 100 salî be şertekî din jî em bêjin elîf temen biçûk ji sedî vê çaxê jî em bêjin print tu di sekeratê de êdî hindik maye tê bimirî û em bidin xebitandin divir de binêrin me elseyekî nenivîsan yanî şert nemer bi elsê binivîse. Got çi ji me re hat temen 45 bû hat mêzekir 45 ji 15 biçûktir e mêzekirina ev derbas kir. Hat 45 ji sî biçûktir e na ev jî derbas kir. Nexwe hat livir 45 ji şêstî biçûktir e erê dît livir trûda û xebitî got timezinî. Divir de binêrin 45 ji 85 jî biçûktir e 45 ji sedî jî biçûktir e çima ev nexebitîn? Ji ber ku ev elîf ku xebitî êdî di dawiya wî de çend şert hebin wan şerta naxebitin û berdewam dike em bêjin livir jî print dawiya kodê hat em bêjin û dawiya kodê bîne. Lê ku vana elîf nebana hemû îf bin ev jî îf be û ev jî îf be. Divir de hat îfa pêşî nexebitî îfa di doya jî nexebitî îfa sê xebitî îfa çara jî xebitî got pîrî îfa pênca jî xebitî got tu sekeratê de çima temen ji ber ku ji sedî jî biçûktir e ji 85 jî biçûktir e ji şêstî jî biçûktir e. Divir de me îfa girê hev neda baytin hat viya xwend mêzekir derbas kir û hat îfekî din xwend. Yani divir de eleqa vî îfê û ya din ji hev tune ye em bêjin elîf wê çaxê vî elîfê girêdayê vî îfê dike. Yani ev şert girêdayê vî şertê jorê wî dike. Û em bêjin elîf ev şert jî girêdayê şertê jor dike. Em viya re jî bêjin elîf ev ya jî girêdayê viya dike û em ji viya re jî bêjin elîf ev jî girêdayê ya jor dibe. Hemû wisa bi hev girê didin û ji ber wî bersivekî rast ji me re tê tenê yek îf dixebite. An jî em bêjin temen 45 nebe temen çi be 120 be û bidin xebitandin ti tiştekî derneket ji sedî mezintir be elseyekî em di dawî de bixebitînin bêjin print tu ejderhayî. Emir ji sedî jî mezintir be ê else bixebite. Lê ku em bêjin 0 an jî negatîfekî bidemeye çi bêje. Ji wî re jî bêje tu zarokî. Negatîf de hem bidinê ji wî re jî bêje tu zarokî. Ji bona wî jî em dikarin beriya îfê em îfekî din bidin xebitandin û em vîya jî têkin elîf. Em bêjin îf temen biçûk ji 0 an jî wek hevê 0 biçûk û wek hev 0 be bira çi bike bêje print tu nehatî dinê û vîya jî em têkin elîf. Me ev elîf jî girê da îfa jor yani şertê jor. Em bidin xebitandin tu nehatî dinê got. Di şertan de yek ev valahiya piştê şertan giring e ya din jî ev girêdayîbûna wan giring e. Em vîya jî têkin şîro ve divê em îf û elîf û elsê xweş fêm bikin. Ev pir giring e. Yani zêdetir kod li ser van îf û elsê û elîfa dixebitin. Eriv gelek pir tiştan dikare bi wan bidekirin. Em bêjin Kurd wek hev û li hemberî wî jî bêjin şêr. Îf û Kurd wek hevê şêr be print bêjin Kurd şêrin şêr. Em divir de dikarin zêde jî bikin operatörên mantiqê de me end û or wana dîtibû. End Kurd wek hevê mêr be bidin xebitandin nexebitî. Şertê me hemû ji vir bigire heta li vir şertekî ye. Li vir Kurd wek hevê şêr e rast e wek hevê şêr e. Li vir Kurd wek hevê mêr e na Kurd wek hevê şêr bû. End divê her du aliyê endê jî yani aliyê rastê jî aliyê çepê jî her du jî rast bin ku bersiva me trû bide. Em vîya têkin or ê çi bike ê bêje Kurd şêrin şêr. Ev trû da ev jî false da lê ji vana yek trû be besê me bû. A, B û C em bêjin. Wek hev yek dido sisê if A biçûktir be ji B'ye and B biçûktir be ji C'ye û and A biçûktir be ji C'ye em bêjin. Print A ji B'ye B ji C'ye biçûktir
tiştire bidin xebtandin liver hemû rû dît ji ber wî jî ket hundre îfê û da xebtandin. Çawa kir? Ev tirû hat, ev jî tirû hat. Van her du tirûya da berhev, her du jî tirû bûn. Xwe viya hemû bû true. Başê viya jî true hat. Başê viya û viya da berhe. Ev jî true hat. Îfa me xebitî û prînta me da nivîsandin. Îf û elîf û else bi kurtasî wisa bûn. Ev şert nivîsbariyê de gelek giring in. Yani îro cîriya çêkirî jî bi xêra van şerta re xebitin. Eger ev tişt wisa be plan tişt bike. Eger ev tişt wisa nebe bêvan tişt bike wisa bibêjim. Ev ders jî bira îro ew qas be bimînin di xêr û xweşiyê de.